Rêxistineke ya mafê mirovan li Efrînê eşkere kir ku grûpên çekdar bazirganiyê bi madeyên hişber û rêklamê ji bo bikaranîna madeyên hişber dike. Rêxistina Mafên Mirovan li herêma Efrînê daxuyaniyeke di vê derbarê de belav kir û tê de got, Hêzên grûpên çekdar li Efrînê li ser kiryarên xwe li dijî xelkên Efrînê û berdewam e bi hemû cûr û alavên xwe tundûtûjiyê di derheqê miletê Kurd de li Efrînê de dike û kiryarên wê mîna kiryarên rejîma Esed derheqê xelkê Sûriyê de. Rêxistinê zelal kir ku grûpên çekdar mîna Lîwa Eş-Şemel amadekariyên çandina madeya heşîşê li navçeya Nebî Horî û her du gundên Şiltah û Mirsawa dike û cotyarên penaber han dide ku heşîşê biçîne. Her wiha Rêxistina Mafê Mirovan daxwaz ji aliyên bihpirsyar kir ku bi erkê xwe rabe û kar bike li ser qedexekirina çandina madeyên hişber ji ber ku ev yek civakê ji nav dibe û reftarên civakê ber ve xirabiyê dibe. Ji aliyê xwe ve polîsên sivîl beşê nehiştina madeyên hişber navçeya Bilbilê dest bi ser welatiyeke xelkê Xûta de kir ku gomeke ji madeyên hişber û çek hilgirtibû û xwestibû ji bo Efrînê veguhêze. Her wiha rêxistinê di daxuyaniya xwe de gotibû, duh artêşa Tirkiyê çar endamên grûpa Hemzat li bajarokê Basûtê girtibû, ji ber kiryarên wan yên revandinê û qeçaxiyê kirine madeyên hişber di riya Çiyayê El Ehlam da ku bigihêne her du bajarokên Nibil û Zehrayê yên ku di bin kontrola Îran û Sûriyê de. Rêxistinê bang li miletê Efrînê û penaberan kir ku dûr bikevin ji vê karê metirsîdar û bikaranîna madeyên hişber ji ber ku metirsiyeke rasteqîne li ser civakê çêdike.